Ceza kalkardı buraya. Dedi valla biz seni görmez geldik. Bana sonra da aşağı gelince ben aşağı almam. Li bajarê Amedê kalek 93 salî xurfeya xaniyê xwe kiriye muzexaneya kelûporên kevnar. Zilamê Dersimî ji ber meraqa xwe dîrokî bi salan xiradên kevnar bajar bi bajar geriyaye û daye hevdu. Dûvre jî odeya mala xwe de raxistiye û tê de rûdine û di nava dîrokê de dikeve xeyalan. 1965'de mi top kirine Suriye, Muriye, Irak ontaran. Ondan sonra 1960 ketme Karayolları'yı. Karayolları Süleyman Demirel şanlı dilekçe devamı mühendisi kev şanın camine yaz gittim Karayolları'yı. Öderimi başlamış ki de ta İslam'ı başlamış ki hatta ni Hakkari'ye şuma. Beyt-i Şabap orada, Cezire, Şırnak, Beyt-i Şabap, İdil. Cihaz kir, cihaz kirine rağmen top kir, yedi ve ben top kir, arkadaşlar da büyük dişlik doğdu, büyük dişlik doğdu, büyük dişlik doğdu, ben o untinin mam kore ve cete hem işler dişlik Ona ne mi no onu tarih onu hem yazmışken onu hem no yazmışken ne tedana. Di nava kelûporên kevnar de ji 200 salî bigirin heta 400 salî jî xirat hene. Zilamê Kurd niha ketiye heyra piştî wefata wî wê aqûbeta van xiradan. Ji ber wî nerazî ye û nizane çi bike. Müzexane. Ondan sonra fakülte hattın ditin, diş devletler hattın kat ditin. Yani gelik millet hattı çevik ditine gittin. Ondan sonra kirme kazıttan da kirme resmen da gitme. Yani gelik yerimre uğraşmış böyle tanışmış bununla ona rağmen. Az kesim kimi kim nizanim. İlk düdünü ne sese ne bizim birimi vaişleri xamı vaişleri ve ne gelek yaşanı var yaşanı pişki kıymetli ne. O pişki dörkümüz kesnen bukan nojim emtin ve ki sadı sikinin herkesi diyem cihana şokolin şemek harem noyn ve ki o acvat şaşmam az benim ki ki bigirim nizanim. İçi ki ilk düdünü az bizim vaişleri vaişleri harbi şey var gelek aşağı. O gelek aşağı pişki para dikeri. Yani para mı namıyorum çünkü az mermez param peşlikim. Mesela civaya işte öyle pişki durumum kötüydü yani. Yani nive şavi buysa kafamı şişmişti dün babam az zaman ki Şırnak-ı Beyt-i Şabab Uludere Cizre'de kralım. Di muzexaneyê de alavên kevnar ji meşka dew a ji çermê bigirin heta tifing, radyo, dizbî, lampe, xalîçe, tûrik, peyker, wêne û her wekî din hene. Hin kel û por jî ji welatên Ewropa û Rojhilata Navîn ketiye destê zilamê Dersimî. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.